گوندê Tirmîşa gundekî Kurdî li herêma yan devera Efrînê ye, bakurî bajarê Efrînê nêzî 35 kîlometr bi ser Melbenda şiyê dikeve û dûrî wê ye bi 12 kîlometr yan 10 û 12 kîlometr û dûrî sînorê bakurî Kurdistanê ye bi 10 û 5 kîlometr. Ev gund ser çiyakî bilindê nav ji ku hatiyê tê gotin ji hêlekê gojîtirî û mewî ja hatiye, ji ber gotirî û mewî ji pir lê hene û hin jî dibêjin ji Tirmûşê hatiye û ew çi ye vê Tirmûş? Ew qurmê dara Merxê ye. Ji ber ku ev gund pir darên Merxê lê hebûn. 300 xaniya mal lê hene û neşteciyê wê nêzî 3500 kesî ne û bêtir jî ji vî hawî. Lê ev tişt berî dagîrkirinê. Ji ber ku ev gund di 13 avdarê de sal 2018 hat dagîrkirin ji hêla Tirkiya û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de. Sê mehan nehiştin û qedexe kirin ku neşteciyê gund lê vegerin. Piştî sê mehan nêzî 75 malbata vegeriyan, lê li hemberî van 75 malbata 5-6 malbatên biyan mistewtin anîn nav gund. 12 yan 10 û 12 mal hatin rûxandin bi firokxanê yan balafirên Tirko di wê demê de. Pir kanî lê hebûn, hin jî hene, wek nimûne kaniya Jorîn û ya ziyaretê, mezarek Elewî kevin jî lê heye. Gund pir kevnar e û pir şûnwar lê hene. Lê dagîrkeran ew şûnwar hemû derxistin û dizîn birin Tirkî. Ev agahî gihiştin me ji hêla parêzer Hüseyin Naso û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim yan bervedêrim jê devera Dirbêsiyê. Pêvî me gorok bê em Efrînê azad yan Afrînê azad bibînin û gundê Tirmîşa jî silav û rêz milletê me li Efrîn û gundê Tirmîşa.